Berevaniya Rûsya dibêje wan sê dergehên mirovî ji bo derxistina sivîlan ji devera kêmkirina asta şer ava kirine. Navendel hevhatinê ya Rûsî lê Sûriyeya bi ser Wezareta Berevaniya Rûsya ragihand ku wan sê dergeh ji bo derxistina sivîlan ji parêzgeha Idlibê û Hemayê û Helebê ava kirine. Rêveberê navendel hevhatinê ya Rûsî Lîwayorî Boringov ragihand ku wan bi rejîma Sûriyê re û desthilatên xwecehî hemahengî kirine, da ku sê dergehên mirovî li her yek li parêzgeha Idlibê û Hemayê û Helebê ava kirine. Herwiha rêveberê navendel hevhatinê ya Rûsî serbar kir ku wê ew dergeh 24 demijmêran kar bike û xizmetguzarî jî wê werin pêşkêşkirin, mîna av, xwarin û pêwîstiyên tenduristî. Devera kêmkirina asta şer rastî êrişekî tund ji aliyê rejîma Sûrî û hevalbendê wê yê Rûsî tê, ku di encam de bi sedê hezaran ji welatiyên deverê ji mal û milkên xwe derbeder bûne û berêxwedana deverên sînorî bi Tirkiye re û rewşa wan xerab e û bi dehan bûne qurbanî û birîndar bûne. Li gorî Rawangeha Sûriya mafên mirovan di heyama neh rojên borî de 85,000 sivîl ji rojavayê Helebê ji mal û milkên xwe derbeder bûne û berêxwedane deverên sînorî.